Dem baş bînerên hêja û xweştivî, gihiştine fêk û pêşkêşkirina xelekeke li ji bernameya bernameyê Kandîd. Bo vê xelekê jî me mêhvandariya parêzer Azad Hemîd Doskî berbijêrê lîsta 162 Yeketî Şimanî Kurdistan jimare 18 li ser lîsta 162 navê xwe bi navê hewe hemiya bi xêr hatineka germ ji parêzer Azad Doskî dikem. Mamosta Azad wekî dibêjin xedna terîf ez pa pitir xwe bibînerên me bide niyasîn. Belê. Ez Azad Ebdulhemîd Doskî, parêzerê rawêjkar, derçûyê Kolîja Yasa û Ramyarî me li sala 2009 bo 2010 li Kolîja Yasaya Silêmaniyê. Hêvîdar im li delîveyeka husaya niştîmanî û bi taybet li partekî de yaxud li hizbekî de ku xudanê dîrokeka pir cihê serweriyê û bigire xudanê rîbareka xîna şehîdan e, xudanê eqlê jîraneya siyasî ya Mam Celal û çendîn serkirdî karwana şehîdan û her wisa li vêrê de xalê girîng ew e ku em ê dibînîn hindek alî bi dax ve jî û partên nû ve jî gelek cara dibêjin ku Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê gehiştiye lawaziya xwe bes eger em berê xwe bideynê gelek berevajî yaxud mefhûmê berevajî yanî tiştekê gelek canê heye gelek cara ji alîgirên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê dipirsim çi ji torên civakî di sehkeniyê meselen eger Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ji serkirdayetî jî de kêşe hebit bes Yeketî hizbeke xudanê qaîde rîh û regêt wî evekî xudanî wî ye çawa bêjî keseke belkî endamê serkirdayetî jî nezand yaxud li vî hizbê de ji ber hindê eger em hizir bikeyn yanî bi dûrbîn berê xwe bideynê biçîkbûn Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê her li dîrokê Çendî nişîv û eve eve sirûşta vî hizbê. Min boçî amaje bi hindê vekir. Yanî ew li dev hemû hizbên din ku em li bangeşeyê hilbijartine ne û ew jî bi hemû awan ketine dijayetîkirina ev parta mezin a xudanê dîrok, ez şêm bêjim xewekê gelek Xewneka belê xewekê gelek xeyal ku dibêjî dûr e ji waqi'ê. Boçî çukî çendîn serkirde diçin Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê xudanê backgroundeka tarîxî ye ku şêt hezara serkirdiyê yê siyasî yê genc bi hemû buaran da çêbiket. Mamosta em dê bitirşine nav babetê yê Iraqê çunku bangeşa Iraqê wane ye û meselê destûrî û wana. Bes min vê destpêke behsê lawaziya şîne bêje lawaziya Êketiyan behsê lawaziya Iraqê bikin, Kurda di Iraqê de 2003 wekî me dît ku 2003 ez şên bêjim zêdetir ji 75 sadê Iraqa nî layê Kurda ve hate avakirin 2003 hêve Iraqa piştî rejîma faşîsta behs. Bo çi nûke Iraq Kurd li Iraqê geştine vî astî? Eger çi ne? Dest xweş kak Cotyar. Pirsyarekê gelek ciwan e. Eger em berê xwe bideynê biçe biçîne ser xelfiya tarîxî û girê bideyne bi heyata siyasî ve li Iraqê, Tebîî em dizanîn li hemû welatan yaxud li Iraqê de piştî ji navçûna rijêma Be'sa herifî Emrîka yaxud welatên hevpeymanan dixwastin Iraqê bixene ser sikeya demokrasiyê. Eger em berê xwe bideyne dîroka meselen welatên Rojava jî her bigire bi Emrîka bi xwe vê tu vedigerî bo varvegerê reîsî merce'ê reîsî distûr e. Distûr wekî canibê yasayî de em dizanîn dibijnê Dayika yasayan, ummul qewanîn e. Yanî ne qanûn şêt muxalefa distûrê bit, ne rênmayî û ne çi telîmatek. Ez hemî gava amaje pê dikem. Yanî ev heyûma çendîn salan e çi li çawa bijî li semînarên qanûnî de yaxud siyasî de. Li Iraq ev distûr e li 2005 êke ji distûrê here baş li Rojhilata Navîn. Bes pisyar li virê de çi ye ku eger em çawa bijî kewaneka qanûnî bideynê, em ê qanûnî dizanîn illet ji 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 distûrê yaxud ji qanûnê ji dariştinê de nîne belku cêbecêkirdin e, tetbîq e. Li virê de min vî amaje pê bikem eger ew pisyara berêzê te ve. Meselen Kurd bo çî Gehişte vî radeyê û. Taybet eger tu bihê tu paftin jî dê 2012 û hêve yanî rolê Kurda gelek lawaz bû li Bexda. Belê. Belê. Vica ev di vegerid ez ê niha naverokê behs kem. Li virê de her min vêt amaje pê bikem eger em berî 2003 jî pişt berî danana vî destûrê eger ev pisyare li xwe bikeyn bo cemawerê Kurdistanê kî bû Iraqa ev rû çêkirî? Kî bû? Kî bû Iraqa evro çêkirî û kî ye evro li devera kesik dirînit? Eger serkirdeyekê Xwedê jê razî, belê, wekî Mam Celal eger nebaye eve mucamele nîne. Eve welatên zilhêzên cîhanê şahidî ser hindê diden eger Emrîka muarazeka hêza Iraqî nedîdiba, Ne belkî îhtîmaleke gelek warid bû çikî rûxandina Saddam tiştek bû li dev Emrîka. Îdaredana Saddamê ezmeka dî bû. Em dizanîn hebûna kesên karîzmayên siyasî wekî berêz Mam Celal Emrîka û çendîn welatên zilhêzên cîhan û bigire merce'ê balaya Şîeyan Elî Sîstanî bi xwe bi samamet li emam Çunkî li virê de min viya amaje pindê ve bike. Gelek niha hindek partên siyasî deholê hindê lê didin bi taybet em li bangeşeyê hilbijartinan e. Hemî gava ez behs dikim. Aya aya eqliyeta jîraneya siyasî ya Mam Celal ku hemû welat bi şîeyan jî ve dişêtin tewazunê yaxud eger çend kursiyekan jî bi dest bînin dîv tumuhatê wan tabî em li prosekê demokrasiyê Bes li vêrê de pisyar ew e, Mam Celal bi xwe yanî parlamantarên Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê lazim e baş bizanin wextê biçine Bexda em zanîn parlamantar hesana qanûnî hey. Hemî gava ez behs dikem. Înşallah jî parlamantarên me li devera Badînan, li Hewlêr, Silêmaniyê heta Xaneqîn Germiyan ji bîr neken hesaneyeka Mam Celalî hene, hesaneyeka siyasî hene. Wextê parlamantarên Şîe û Sunne berê xwe denê wêneyekê berêz Mam Celal yaxud tu li ser vî partiyê new'en ma hezarê werdigirin. Çunkî dizanin tu xwedanê eqliyeteka backgroundeka karîzmaya siyasî ya Mam Celal ser wî qutabxaneyê mazin bûy. Ji ber hindê derbaskirina hinda projeqanûn yaxud projeyên siyasî li dijî berjewendiya gelên Kurd bi taybet jî xweşbextane ez gelek gelek haydar im Ev care Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê li ser her sê her çar parêzgehan jî bigire li Helebça şehîd jî ve çendîn berbijêr û çendîn kandîdê di baş hilbijardîne ku ev care Bexda devera kesik ku berêz Mam Celal Xwedê jê razî bûy gelek wastiya. Bi dax ve evro hinda şîe bi navê şîeçiyetiyê hatine ser sifra hazir. Min li vê rêviya xaleka dî amaje pê bikem. Emrîka hat, viya Sedamê bi herifînit. Me zanî sê mu'temer berî dariştina destûrê li muarada Iraqî, Mu'temera Berlîn, Bruksel, exîrê Selahedîn li Kurdistanê hate girêdan, Emrîka bûna wicûda kesayetiyê berêz Mam Celal yaxud Hizba Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê welê kir ku Emrîka muqni' bitin tiştekê hey piştî Sedam îdareya Iraqê biketin. Û me dît Berêz Mam Celal xula ewlî de wekî bû serokkomar li wî demî de rê çawa bêjî li kongrês de yaxud li serok Bush çawa pêşwazî lê kir li nav Koçka Spî de. Boçî ez behsê xelfiyeta vî tarîxî dikem? Mam Celal wextê ev distûre hate danan berî distûrê jî Mam Celal rolekê meztir jî bînî li siyaxakirina qanûnê îdareya dewleta rêvebirina Iraqê li serdemê her du hakimên Eskerî Meclisê Hukmê Katiyê Iraqê li serdemê her du hakimên eskeriyên Iraqê Paul Bremer û G. Gardner ev du hakime jî li pertûkên wan de hene li kitêbxaneyan dişên xîner bibînin ka çawa eve ez kandîdim yaxud eger ez alîgirê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bim baxvim bes wêrê zanist şêt bersiva hindê bidet ku çawa bigire George Bush jî Çawa methê Berêz Mam Celal kiriye ça? Vêca pisyar li vêrê de ew e. Berêz Mam Celal Şiyal wextê ev distûre hate danan, bigire eger pêkhateya Sunne jî beşdarî nekir meselen li wê rapirsiyê de min destpêkê amaje pê kir ku ev e distûreke here baş e li Rojhelata Navîn. Mam Celal çi got li Xwedê jê razî? Li kongreyeka rojnamevanî de got ev distûre çetrê vemanê hemû pêkhateyên Iraqê ye. Gel çi da jî pêkhateyên kemî ne. Yanî eger viga vê pêkhateyên kemîneyên Iraqê bijnê piştî ji destdana Xwedê jê razî tinê pêketî ve ne diyar bûe. Tinê eve bangeşeya hilbijartina ne. Çendîn aliyên din jî pêkhateyên din şahidê ser hindê diden ku min nevêt eve berêz Mam Celal wekî min amaje pê kirî. Kesayetiyeka karîzmayî bûye ku şiya Iraq bixete ser sike. Li vêrê de mexsedê min çi ye? Destdana vî eql, eqlê jîraneya siyasî ya Mam Celal li hember wan propagandeyên niha hindek bi navê seyareyên kahrebê behs dikin ku li cihê Êketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê digirin, ev e new'en ma ez bêjim belkî xewekê xweş bit înşala her demek waî bûn. Her demek çûne Bexda, zanîn ku eqlekê şovîniya erebî Mam Celal bi çepkê gul şiya dujminê xwe bikete dost. Parlamenter em dibînîn torên civakî de eger Fayiq nizanim kî ye, li behs ketin rolê Mam Celal de ku ku serokê hiz kiyaneka siyasî ye niha hilbijan parêzer e jî çawa behsê rolê Mam Celal. Mexseda min çi ye li vêrê de min behsê vî xelfiyetê kir. Êketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê şiya Iraqekî bête bêxte ser sikeya demokrasiyê. Ew partên niha dibêjin êketî ketiye înşala sindoqên dengdanê di bo wan diyar bitin û eger jî ew li dîv hecma xwe çûne Bexda ewî wextî têgihiştin ku teamulkirin digel eqlê şovîniya erebî bigire Mam Celal gelek cara tenazul dikir ji ber kurdayetiyê, ji ber Kurdistanê. Bi dax ve her wî demî jî Hindek digotin Xwedê jê razî mijîlê Urûbeçiyan ji ber postê Serokkomar piştî me dest dana berêz Mam Celal me zanî ku çawa bêjî eger em berê xwe bidinê ez kesê çawa bêjî taybetmendiya min li destûrê de vê gavê sehkeya destûrê Iraqê selahiyatên serokwezîr zêdetir e ji serokkomar bes Hebûna berêz Mam Celal Serokkomar welê kir. Serokwezîr nediyasî. Kes nediyasî yanî eger eger em berê xwe Serokkomar Mam Celal welê kir ku ev destûre eslan selahiyatê Serokkomar vica zêdetir bitin ji Serokwezîr. Bila em çinê belê. Em hingî behs bikin destdana cenabê Mam Celal Xwedê jê razî bide li wir. Em em neşên derheqê de kevin. Mexseda min bes ev e peyamek bû bi wan aliyan ku behsa hindî dikin bivên Mêjûa êketiyê reş bikin. Ewêd kesêd hûşyar û gencên êketî, xandina vî mêjûyê çendîn serkirdên genc ku dişên Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê xwedanê dingek nîne. Tekîd ve 500 ding in, hezar ding in, bila du ding bê teşkandin, gencên dilsoz dişên Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê bêxine ser rêçkeya rast û xwedana wî dîrokê bit û xwedanê wî serkirdê bit Ku şêya Iraqekî bêxte ser sikeya demokrasiyê, vica çawa em neşên hizbekî ku xudanê rîbareka şehîdan e em neşên parêzariyê lê bikeyn û eve jî emaneteka mezin e, tekîd ve em dê hemû şiyanên xwe ji bo razîkirina Xwedê jê razîbûy û înşeallah jî dibînin li vî hilbijartinê de. Kak Azad, te behsê destûrî kir, te got destûre Rojhilata Navîn destûreke nimûneyî ye. Belê. Erê ev destûre şa heta nîke parastina mafên hewelatiyên Iraqê bike? Belê. Dest xweş. Pirsiyareke ciwan e. Em diçine ser naveroka emeliya siyasî li Iraqê piştî 2003 Ca demê me gelekî kurt e. Kes wextî deme te du saet têra te nakin. Zor spas. Ji aliyê zanistî ve ya xwe çawa bêjî ji aliyê destûrî ve û yasayî ve. Eger em berê xwe bidinê tu zanî kak Cûtyar verê da çi ye? Min nevet yanî bi rastî çawa bijî xalekê zeîf bitin li ser her partekê siyasî. Em li prosîseka demokrasî de hemû partên siyasî çawa me heqê hey bangeşeyê bi xwe bikin, partên dî jî heqe ne bi awayekê şaristanî û medenî. Bes li vêrê de çi ye? Em ji bîr nekein li Bexda boçî min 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 gotî ez dirêjî yanî gelek cara behs dikem çime naverokê. Li Bexda şerê destûrî û şerê neteweyî ye, nasyonalîzmî ye. Li hember eqliyeteka şovîniya erebî ku em dibînîn bi dax ve warisê her çêbûna Iraq li sala bîstan de li Melekiyê û hete bo Cumhuriyê û piştî Ebdulkerîm Qasim hatina rijêma Be'sa Harifî. Hatina Saddamî û. Belê. Ê xwe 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 eger em berê xwe bidenê li serdemê rijêma Be'sa Harifî jî ma Saddam destûr nebû. Em di vegerîn bo vî pisyarê, illet il destûrê yaxud il qanûnê cêbecêkirinê de ne ne dariştinê de ye. Belê, bila ez bêm, il na pêşekiya destûrê Iraqê wekî bijnê dîbace, yanî pêşekî. Eger em berê xwe bidênê pênasekê gelek canê Iraqê kirî, hemû pêkhat. Ji nav wan jî dibêjit meselen pêkhateya Kurd gelek mezlûm bûyne, enfal û kîmyabaran yê hatiye kirin. Il exîrê de dibêjitin, Îltîzamkirin bi vê destûrê, îltîzamkirin bi vê destûrê zamin e bo vemana Iraqê bê yekparçeyî. El madde ewliyê destûrê Iraqê wextê tê pênasa tanzîma heyata siyasî diket çi dibêjit? Bêjit Iraq Iraqeke federalî ye, sîstema siyasî tê de parlemanî ye. Dîsa ê dibêjitin îltîzamkirin bi vî destûrê zamin e bo siyada Iraqê. Li vêrê de ev pirsiyare ew e. Meselen eger em berê xwe bideyne li madda êkê jî ku destûrê Iraqê ji xwe 144 madan dibînitin. Ev li vêrê de ew e. Aye pirsiyar li vêrê de. Aye Iraq şiyaye federalî bit? Eger em bêne waqi'ê bi nêrîna min Iraq tenê bi destûrê federalî ba we bes ew ê li waqi'î de em dibînîn new'en ma ez şêm bêjim nav bikem bi federaliyetiya taîfî. Taîfî. Aya sîstem parlemanî bûe sîstem parlemanî bûe niha jî Erebê Şîe bi taybet jî ku niha kutleya baladest li Iraqê Malikî û Ebadî bi du kutleyên mezin, êk bi navê Dewletil Qanûn û êk jî bi navê kutleya Nesr bi dax ve eger em berê xwe bideynê Kurd li vêrê jî lazim e nuqtekî bizan. Her du Malikî sekreterê Hizba De'wa ye, êk cegirî wî ye. Seke vî vî gemeya siyasî çawa bijî li siyasetê tiştekê bijinê nazariya muamerê. Eger ev e nazariya muamerê boçî meselen eger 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 ça bijî gemeka siyasî, lu'beyeka siyasî nebit bi du qaîmeyan. Kê şitwan deynê rexekî. Em ji bîr nekeyn subahî ev ev du hizb e ku ev du qaîme ye li nav hizba de'wa ne. Her tiştek li dijî berjewendiya Kurd bit nabişte te tu êketî yan partî yan tu tu alîgirî kîj Kurd. Ev du qaîme peyama min li vêrê de ye kak Cotyar. Min destpêkê amaje pê kir. Hemû partên siyasî eve bangeşeya hilbijartinê û min berî bangeşê jî got, min got bila nebête bangeşe, li vê rê de çiye lazim e ser esasê prensîpa nasyonalîzma kurdî, qewmiyetê, mebde'a qewmiyetê şûl bikin. Wextê parlamenterekê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê yan her partekê dî biçine Bexda, wextê Erebê Sunne û Şîe li dijî te radiwestin, nabêjin Azad xelkê li kîj deverê yan filan kes xelkê dibêje te Kurd e. Ev e Kurdî diaxivit û me dît tarîx hind şahidî ser hindê didetin û çend çend hedes e ku her li sala borî de derbas bû. Parlamentarê Kurd îne bê ciyawazî. Belê bê ciyawazî. Vica vica kak Cûtyar. Hemî gava li destûrê Iraqê de li welatên li demokrasî de yên demokrasiyetin meselen çawa bijî rêz ji destûrên xwe digirin kar bi prensîpeke gelek muhîm dikin destûrê Iraqê jî wergirtiye. Meselen li bijite te mebde'ê muwatanê prensîpa hevwelatîbûnê li welatan de wextê tu helgirê regeznameyê bî xilas Halê te halê ecnebiyeke ku Emrîkeke yan Ewropiyeke ji wê re ji dayik bûye. Boçî mesela eger em pênase regeznamê bikin ya xwe cinsiyet bişe te merkezê qanûnî rabîteyeke qanûnî û siyasî ya ruhî ye li beyna hakim û mehkûmî yanî yanî hevwelatî û sultê. Li virê de çi ye? Dibijitin destûr lazim e sulte li gel hevwelatiyan li ser esasê mebde'ê muwatanê bê cudayiya çi destûrê Iraqê dibêjin. Nabe cudayî di nêvbera pêkhateyên Iraqê bikirin bi sebeba neteweyî, qewmiyet, ayînî, urqî, reng gelek tiştê dî bes bi dax ve Em ê dibînîn li Iraqê de. Bi hebr elweraq ew çêdî ne. Bi tekîd ve, bi tekîd ve ev yanî yanî zor zor zehmet e, lazim e welatên zilhêzên cîhanê jî bizanin ku meselen li pirsekî de wekî pirsa referandûmê digotin meselen eger Kurd teracuh biketin em dê pestoyan êxine ser hikûmeta îtîhadî destûrê wek xwe. Tu zanî ez hemî gava dibêjim ev e bangeşeya hilbijartin. Bawer bike bila Kurd qet xem nexwit. Hemî gava ez dibêjim. Yanî sehkeye dîroka Iraqê li 2006ê li Bexda eger eger ev zelamê mezinê pişme jî nebûye Mam Celal Şîe û Sunne Şîe û Sunne li ser hewya Hesen û Umer ê ku dû dikuştin. Hemî gava ez dibêjim. Emrîka dibûyî ron bitin. Yanî gelek cara Kurd dibêjin ha ev e Sunne jî em dibînîn vê gavê Erebî dibêje mişemrîn niza ne diyar e ev e parêzgeha Mûsil ji me nêzîk e ka çend li Duhokê ne çend li Erbîlê ne bi dax ve Kurdên me yên Êzidî meselen ka yanî ez behsê pêkhateyan bikim bila vê gavê meselen ez mutabaa îlamê jî dikim pêkhateya Sunî nizane di vê gavê navmala siyasiya wî ne êk e dengderî wî pert û pawaze ye. Şîe şiyayek gelek bi awayekî emeliyeka belê îstîqlalê biket û bi awayekî wekî çawa bijî nazariya muamerê şiya pêkhateya sunne ji emeliya siyasî dûr bixe. Kak Cotyar, nimûneka dî kete bîr min. Yanî bo çi min got bila Kurd netirsit? Em behsê emeliyeta çawa bijî emeliya dustûrî dikin. Bila ev rîsale jî bigehte UN û welatên zilêz. Here tarîxê hemû welatan bixîne. Ew ê bûye tîrorîst yan cerîmekê kirî, kesekê tebîî bûye. Li Iraqê de hemî gava ez behs dikim, meqûl e cêgirê serokkomar Tariq Haşimî bête tîrorîst? Eger mewzû xusûmatê siyasî nebit, boçî min gotî Kurd bila netirsitin, bawir bike ev du pêkhatê yan pêkhateyên kemîna jî bes çi ye? Wekî min destpêkê amaje pê kirî, Avadankirina devera kesik ku bi dax ve niha hindek bi navê şîeçiyetî û sponseriya welatên îqlîmî sponsera wan dikin û saporta wan dikin, piştgiriya wan dikin, ev e demkî ye. Min destpêkê amaje pê kirî. Wextê welatên zilhêz hatîn ji hebûna eqlekê jîraneya siyasî, gelek caran Mam Celal tenazul kir li ser hiqûqên destûriyên Kurd bû, digotî bila pêkhateya Mesîheyan çend sal e li gel Kurdan jiyane bi birayetî, bila em heqê wan bidin ê bila ser hisa. Yanî ev e Papayê Vatîkan destxweşî ji Xwedê. Ev e meqseda min çi ye? Eger ev pisyare li vêrê de bitin, me du tişt tên. Ev e Ez li kandîdekê li hizbekî jî dame û bo min fexr e cihê şanaziyê ye ku ez kem. Te du tiştê te heyîn. Tiştekê nivîsayê hey, destûrê Iraqê ye. Tu te eger ev e peyameke bo hemû pêkhatê. Tişteka diyê hey li nav kitêbxaneyê hey, eqliyeta jîriyaneya siyasî ya Mam Celal bi eqlê Ebadî nayête rêvebirin Iraq. Yê têtin me dît meselen piştî daxistina metar û referandomê dibijitin, Ez çi cudayiyê nakem di nêvbera Kurd, pêkhateya Kurd, heta li Herêma Kurdistanê jî ku deq hatiye bi destûrê Iraqê bijit îqlîm Kurdistan. Viyan bikene muhafaza. Piştî hingê çû li mutemera Kuwêt ew ê komekiya Kuwêt me dît digotî Herêma Kurdistanê viya Şîmal el Hebîbe piştî hingê em te'l jî derçûyîn bi dax ve bû ce jî neşan. Ev e rastiyeke peyam gehte hemû partên siyasî Wextê kandîdeka dî înşallah jî parlemantar peyama min li vêrê de ew e hemû hizb şên kandîdê di baş bişînine Bexda çunkî rast e hemû aliyek heqî wî ye ser hizb ça bijî berevanî ji prensîpa hizbê xwe biket bes li Bexda hêvîdar im tiştek nemînit li wêrê wekî min destpêkê amaje pê kirî. Dîrok rehm nake çi bi pêkhateya şîe bit yan suneyan li hember Kurd. Sedat tu te behsê Ebadî kir bîra min hate babetekî dî. Yek ji dergehê yê destûrî de eboyê destûrî behsê hesê desthilata diket. Desthilatên yên yasananê û wan. Erê ev desthelate dî boçûna te tu ça telsengînî van desthilata li Iraqê? Belê. Bi ced dest xweş. Ez ê her vegerînim bo destûrê Iraqê. Destûrê Iraqê eger min destpêka amaje bi madde ewlî kir. Meselen destûrê Iraqê bi şêweyekî am çar ebwaba pêk tê. Her ebwabek behsê tiştekî dike. Meselen mafên hevwelatiyan çi ne? Babê duê ew ê berezî te gotî madde 47ê behsê sulta siyasî li Iraqê diket. Dibêjitin meselen deselata deselat hikûmeta îtîhadî ji sê sultan pêk dit. Deselata yasadanane ku em dizanîn teşrî'a parleman e, li gel deselata cêbecêkirinê civata wezîran, gel deselata dadwerê û çi dibêjin? Aha li vê rê pirseka diye. Bijit mumaresekirina vî van sê deselatan li ser esasê prensîpa ji hevdu cudayîkirina deselatan e, El mebde el fasl beyne sulutat. Îngilîzî çi dibijinê? Bijinê the principle separation of power. Ev prensîpe Bi tişteka dî jî ye, yanî şorişê Fransî de hatiye danan, zanayê mezin ê yasayiya Fransî Montesquieu gelek cara jî dibijne prensîpa Montesquieu, xudanê kitêba mezin a şorişa serdemê şorişa Fransî, kitêba qanûnî bi navê Ruhê Qewanîn e. Boç min destpêkê amaje pê kir. Belê destûrê Iraqê gelek can e, xwe kak Cotyar, Ez ê çi me cewab dane pisyara berêzê te? Min viya li vêrê da girê da. Wextê Saddam hate herifandin. Bo ji Kurd neşiya mutaleba konfederalî biket? Boçi Kurd neşiya mutalaba dewletê jî bike. Boçî nekir? Emrîka welatên zilhêz gelek care kak Cûtyar. Pisyareke bila ez bo bîneran ron bikem. Xwe meselen konfîdralî yan fîdralî yan dewlet bûn gelek caran sehkê ev nahiya nazariya siyasiya xwe di zanistî de gelek caran eslen eslen bo dewletekî biçite nav konfîdraliyetê ya xwe fîdralî baştir e bi dewletê bimînit. Emrîka gote wî wextî serkirdatiya siyasî muarada Iraqî gote temam e heqê teqrîr mesîr tumuhekê neteweyî ye bes bi re'ya me bikin em dibîne berevanên we û em dibîne hokar ku destûr bête cêbecêkirin. Çunkî eger em ji aliyê ciyopolotîkî ve Xwe min bo çi amaje pê kir? Yanî gelek cara hindek hizir dikin wekî serkirdê Xwedê jê razî Mam Celal Bûç nezanî ev e delîveyeke hizir ji destûrê ji ji dewletê bike. Bes eger hinda ewamilê heyn yanî tu lazim e meselen vê gavê me dît li vî pirsa referandûmê jî dergehê sinûrî hatine girtin tu bo e dewlet jî temam tu zanî siyaset ne dirûşm e vê te stratîj hebit vê tu dûrbîn bî Têgihiştî çawa? Yanî ya rûn e li ber çav. Pêngav siyaset e pêngav avêtin vê cihê pê tê dirist bî tu pê xwe pavêjî. Tekîd ve, tekîd ve gelek caran eger min nevêt ez dirêjim. Yanî welat dewlet bûye, meselen li Brîtanya yaxud li Emrîyan li Rûsê sîstem federalî bûne. Eslen ew şiyan jî, amil jî muheyya bûye ku bine dewlet. Bes çi dibêjit vê gavê gelek gelek meselen dewletê dî Dibêjin xwezî ez helgirê cinsiya Iraq Iraqî ne maşallah Iraqî Iraqî hema her ne merhûb mesela Brîtanî yan kî çawa naxwazit helgirê cinsiya pasporta Brîtanî Emrîkî bitin new'en ma sehmê heye yanî çawa bêjî boç çunkî li Emrîka yan li Brîtanya siyade bo partên siyasî nîne siyade bo qanûnê ye siyade bo destûrê ye. Vica min boş amaje pendê vekir. Ev pisyara berêzê te ve girêdayî. Mesela me behsê her sê sulutata kir. Mesela em çine madî dî destûra Iraqê li mada şêst û efû eger 61 li gel 73 behsê mesela deselata cêbecêkirinê çawa serokwezîr tête pêkanîn û çawa serokkomar tête hilbijardin. Înşallah ev min nevit ez vî pirsê girê bidem. Li vê rê de kak Cotyar min viya amaje bi hindê ve tişteka dî bikem. Li welatan de gelek caran meselen tu di sehkê li proje proje qanûnek li parlemanê di derbas bit mafên hevwelatiyê hatine binpêkirin. Çû deselata cêbecêkirinê jî hatiye binpêkirin. Te êk menfezê dî heye gelek gelek muhîm e. Deselata dadweriyê. Boçî mesela em sehkenê li mehakima de mîzanê li edalê aha bijit we îza ehkemtum beyne nas fehkemu bil edlî. Mane ev e mebde yanî heta şerîeta pîroza îslamê jî da wisa ye. Deselata dadwerî mesela em berê xwe bidene destûrê Iraqê digirê dem çend madeyekan ve. Li madda 19 destûrê Iraqê hatiye bijitin deselata dadwerî li Iraqê serbexwe ye. Berê xwe bide. Hîç reqabek li ser nîne ji bilî reqaba qanûnî nebit. Hîç reqabek li ser negotiye reqaba hizbî. Li madda 93 behsê meselen sulta qezaî dike dadwerî ku meselen deselata dadwerî li Iraqê çi pêk dêt, mehkema îtîhadî, encûmenê bilinda dadwerî û îdîayê am û çendîn dezgehên dîn li deselata dadweriyê. Li vê rê de pisyar ew e. Aye wekî li madda 47 wextê behsê sala aye deselata dadweriyê hatiye cudayîkirin ji du deselatê dî aye serbixwe ye? Dest xweş aye nehatiye museyezkirin ez nimûnekê bo berêz te bînim. Yanî boçî min divêt eve hemî peyam in înşallah şerê me jî li Bexda ew dibit û peyameke bo welatên zilhêz in jî cîhanê jî yan ew e Iraqê Wisa karîgeriyê lê bikin, îltîzam bi vî destûrî bikin. Eger ne wekî min jî gotî sunne di demekî de pêz bid, dîsa di şerê taîfî wekî min dest pê kir jî amaje kir ser Hesen û Umer di êk û du kuştin û 2006ê min dît çawa şerê taîfî çêbû. Min viya behsê sulta qezaî li Iraqê bikim. Çunkî gelek cara kak Cûtyar tişteka dî li bîra min hat. Parlamentar wextê çite nav parlamana Iraqê wisa hizir diket tinê rolê wî Rolê wî parleman e. Çawa bêjî berevaniyê ji çawa bêjî li pêkhateya Kurdî bike ji wan proje qanûn ne. Ev e heşt sal e neh sal e ez karê parêzerêtiyê bikem. Ez ez şêm virê de eşkere yanî rûn bikem. Min bi xwe wekî bernameya karê min mehkema îtîhadî nabêt bête ji bîr kirin. Mehkema Îttîhadî. Gelek bi dax ve, gelek proje qanûn, eslen sunne, şîe bi taybet birîne ku Kurd ê digotîn îxlal li destûrê kirî û qerarê Mehkema Îttîhadî li dijî Kurd. Her li pirsa referandûmê jî. Me dît çawa Mehkema Îttîhadî ê xitine ser xwe. Çar parlamentarên şîe ji wan jî ve bigire ew Henan Fetleawi ye 24 saet ser va televzona vî televzonê me dît vê gavê jî kutleya îradeyê çêkirî kutleyekî serbexwe ve jî yanî bi dax ve hinda tesrîha det bila meselen tu dijayetiya partekê siyasî bikey bes heqê hindê nîne eve ne bangeşeya helbijardine biçim Bexda wekî karê parêzerî Parêzerêtiyê jî nahêlim ew axiftinit wî ser derbas bin eger li mehakimit medenî jî dabin. Meqseda min li virê de çi bû? Deselata dadwerî li Iraqê yaxud mehkema îtîhadî gelek cara hizir diken meselen bêjin Kurd pêkhateya Şîe bi taybet jî Ebadî dibêjit Kurd meselen referandum referandum yan mafê çarenivîs Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê sala çendê were helgirê vî çepkê? Lazim e hemû pêkhateyên şîe tu zanî ne bi destê Ebadî ye, dewlet bûn meselen hinda îcraat prosîcer qanûna duwelî vê li meclisê emin da tê pere piştî hingê bi vîtoya çend welatên zilhêz da de meqsedê min çi ye li vêrê da kak Cûtyar mehkema îtîhadî ve li 2010 ê sehkê boçî naçe bi sulta deselata dadwerî bête museyes kirin. 2010 ê helbijardin eynî di vî carî hatine kirin Eyad Elawî wextê kutla Iraqîye hebû. Nûrî Malikî Dewletil Qanûn. Helbijardin hatine kirin piştî hingê komîsyona helbijardinan çi got? Gotî Eyad Elawî noto ê kursî bi dest înan. Malikî 89 kursî bi dest înan. Malikî eger eger tekîd be çawa me dît berî Ebadî bi xulasiyê jî hewl da. Eslan ez gelek cara amaje pê kem. Serdemê du xulê Malikî de her ji hebûna DAIŞ ev hemî qurbaniyê pêşmerge dan bi Herêma Kurdistanê hemî ji şaşiyên siyasiyên Malikî derba çi kir? Çû madekê destûriyê hey bişete kutle faize faize serkeftî fil întixabat ledeye heq fi teşkîl hikûme. Madekadiyê destûriyê hey Malikî maşallah ew Tariq Herbekê Şîe yê bûye Can Jack Rousseau'yê Şîeyan munfesirê çawa bijî siyasî got bûye were ev madekadiyê destûriyê te Medhet Mehmûdê danay reîsê mehkemê Hizba Dewayê danay heta vê gavê jî may. Gelek cara bigre belê belê çi kir gotê ka tefsîrê bo min bike mezintirîn kutle nav parlemanê de heqê hey teşkîlê çi bû çi kir çikî elewî em zanî sunne ye çi kir gel kutle ehrarê Muqteda Sadr pêkîna Malîk gel 41 kursî 40 kursiyê Muqteda Sadr bû mezintirîn kutle li wê rê jî Medhet Mehmûdê hey serokê mehkemê me dî çawa li pirsa referandûmê Kurdistanê jî kurtî belê desthilata dadwerî museyese dest pêkhateya şîeyan e eqlê şovîniya erebiya sirf. Dest ew çi ne bes nuke gelek xelk ha ji vê vê meclisê herîne meclis teşrîî. Belê meclisê îttîhad belê. Dewletê federalî hemû meclis teşrîî erê rolê vê çi ye rolê kurdir vê ev çi ye ku nînerên eqlî ma me tê de hene nînin çawa ye çawa nîne. Dest xoş. Eger er em em dê her vegerîn bo dustûrê. Sehte Belê bi kurtî de çend pisyareke din ji te bikim. Wextê te nema. Belê. Welatên wekî çawa bêjî gehiştine lûtkeya demokrasiyê û rêzgirtin ji dustûrê û hemû mafên mirovî. Di sehkeynê boç eve girentî ye bo mumaresekirina deselata siyasî ku neête meselen çawa bêjî neête îstîxlalkirin ji bal partekê siyasî ve ya xwe pêkhatê. Il madda meselen li 48 dustûrê wextê dibêjit deselata yasadananê ji parlemanê û wan welatan jî li Iraqê dibêjit ji meclisê niwab û meclisê îtîhadî pêk. Il madda 67 behsê çawaniya pêkînana vî meclisê diket ku nûênerên eqalîma. Kak Cûtyar, Wextê min behsê Eyad Elawî û Malîkî kir li 2010 tişteka dî hat bîra min. Ev e boçî ez behsî behs dikem. Emeliya siyasî li Iraqê hemî girêdaya bi dustûrê ve. Eger bivên îltîzam bi wî dustûrê ve bikin, wallah çi çarê dîn nîne. Yanî bi rastî tu vê gavê meselen ez qanûnî me mumaresa mehna muhamatê dikem. Li qanûn de meselen yasayê sizadanê Iraqê dibişete la cerîme we la uqûbe îlla bi nas. Şûlê min ew e îltîzam. Şûlê mehakima ye jî ku îltîzam meselen eger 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 bo nimûne eger mehkema tehqîq îltîzam bi nesê qanûnê neket ez şêm pena bime bo mehkema. Temîzê. Temîzê. Yan mehkema cînayet bi sîfa temîzî tedaxul biketin. Meqsedê min çi ye? Boçî min amaje bi mehkema îtîha? Eger te deselata siyasî jî ya xwe deselata dadwerî gehande çawa bêjî bilîntirîn astê museyes kirin, êdî heyata siyasî gelek zehmet bi. Meqseda min li vê rê de çi bû? Ew ê te gotî meclisê îtîhadê. Li destûrê Iraqê heqê day ku her muhafazek îqlîmê pêk bînit, herêmê. Bi rêka çi dibijit? Bi rêka êk li ser sê endamên civata parêzgeh yan bi talebekê pênc naxiba, pênc naxib, şên bilinken bo civatê ev endar li 2000 her li serdemê Malikî de me dît Sunne daxwaz kirin li Selaheddîn ew bû Malîkê heta şiya hêza leşkirî jî li dijî pêkhateya Sunne ev bi şertekî, bi mercekî. Boçî ez dibêjim? Tu zanî çi ye? Li vêrê da çi ye? Ye'nî lazim e wextê Berêz Mam Celal digotî destûr çetrê vemane hemû Iraqê ye. Nîne. Ne Şîe, ne Sunne, bila em bêjin Kurd jî we bivêt Iraqeka federalî vêt merce'ê we destûr bitin. Esas e. Hemû bi. Min viya amaje bî xaleke. Madda nehê destûrê Iraqê dibêjitin eslen bi hîç şêweyekî supa yan hêza leşkirî naçe bi tedaxul ket bo helkirdina meşakilên siyasî. Ew bo Malikî pêkîne. Kak Cotyar, eve bi dax ve li xulê heşt salên Malikî de gelek binpêkariyên heta pirsa birîna bûceyê jî li 2004 çendîn binpêkar Kurd husa zanî bi dax ve vica wê tişteka dî bîra min ket. Piştî rûxana Saddam te gotî aha vî feqerê de boçî Kurd mutalaba dewletê ya xwe dikin. Eger em hestê neteweyî şûr nekein, îkar nekein, Kurd bi dax ve gelek xweş bawer bû. Caferî çû, gotî wela Malîkî hat dû kongre hate Hewlêrê û hate Silêmanî û çû, gotin ke me dît çawa çû sultê de kevte dije. Malîkî jî çû Ebadî hat. Meqseda min Em şînê ev reîs wizara hemî rêka Kurdê hatine danan. Tekîd ve Kurd karekterekê serekî bûye ji danana. Bes li virê de çi ye kak Cûtyar? Li hemû welatan xelat e şexs bête çawa bijî zamina pêkhateyekî. Çikî bo ji vê te tiştekê midewen hebit û em ev e mewzû'ê me ser e, ser destûrê Iraqê ye. Bi dax ve jî peyam gehiştiye hemû partên siyasî li Herêma Kurdistanê kak Cûtyar. Bawir bike eqlê şovîniya erebî li canibê siyasî de min destpêkê amaje pê kirî. Herê may li devera keskê may. Kurd eger meselen Tomohê neteweyî jî eger daxwaza meselen dewletî yan her mafekê tu berê xwe bidê yanî ev eqliyetê şovîn ye. El ev sal de pirsa bûdceya salane çawa şîe û sunne nîsabê qanûnî li nav parlemanê temam kirin niha berêz serokkomar Ta'en lê daye. Ta'en lê daye li mehkema îtîhadî amaje kirî ku zêdetir ji 40 madde dijî destûrê Iraqê tê dane. Boçî peyama min li virê de çi ye kak Cûtyar? Peyama min ew e, bi taybet jî ew partên siyasî ku xudanê mêjû ne. Tu lê gerê xudanê seyaret ka herebê ka ka evro subayê çêbûy bi îhtiramen bi her zekarê siyasî hizir diket. Umqekê tarîxî ew partên siyasî tên ya xwe çawa bêjî bi partê dijî de ez ê dibînim ku çawa bêjî ji destdana serkirdên wan jî de xudanê sentereka lêkolîna stratejî ne. Boçî? Çunkî bi dax ve hinda part niha Tinê hez dikin deselatê bigirine dest yan zêdetir kursî bi dest bin. Eve tu zanî ji nisba sedaêk sedaêk e. Sedê. Seda notoneh te te hedefê armancê serekî yê malwêrê de. Ku tu li hember eqliyeteka şovîniya erebî eve li sala bîstan de heta niha prosîsa siyasî Iraq bi sîstema komarî melikî Kurd, pêkhateya Kurd çi enwaê silahî, ib enfal ve kîmya, kîmya beram. Vêrê de eha ve li qesdê min de lazim e xîtaba neteweyiya xwe çin di niha de xwezî xwezî min dixwast niha hemû pêkhate li deverên Kurdistanî bi lîstekî beşdar ban ji bo serxistina çawa bêjî emeliya prosîsa siyasî û neteweyî bûn bibête prensîp bes bi dax ve nebû li deverên Kurdistanî de. Eger em behsê destûrî wana bikin gelek ew ê teyên bes çend madekê teyên destûrê Iraqê de taybet girêdayî ne bi mafê gelê Kurd û Herêma Kurdistanê ne tenê Herêma Kurdistanê de. Ew made çi ne heta nûke nehatine cîbecîkirin ji madê 140 û gele madê dî. Dest xoş kak Cûtyar piserekê ciwan e. Ev xwe madê 140 meselen sê merahila tê perî gelek cara erebê şovînî emthalet Henan Fetlawî û Aliya Nusayif tête ser ser dezgehên ragihandinê wela ez bûme palawan madda 140 ew ev ne propagendeyê helbijardinan e. Eger vê gavê jî delîve hebe biçime devera kes gelek nuqatet qanûnî tên ku şêm Rêka mihna muhamata uqûbe eger mercekî deselata dadwerî li Iraqê serbixwe bit. Eger ew rast bijitin ev daxuyaniyê wî li dijî pêkhateya Kurd bila li nav welatekê demokrasî da bit bes tebîa siyasî bidax ve peyameke bo hindê ye jî ku dizanin Çi muhakime ew nîne lê belê belê û propaganda hilbijartinê bixwe pê dike. Nûke Henan Fetlawî yekî te gotî kutleka ya serbixwe ya damezrandî û cumhurê hemî ew kes nebe dijî gelê Kurd. Dest xoş. Şari'ê Şîî welê kirîn her aliyek dijatiya gelê Kurd biket, pêkhateya Kurd biket niha hemla întîxabata dê zortirîn xwe bigire ebadiyê wê kirî hesaba ah vê gavê dikir. Taybe jî tiştekê pêkî nayê bi navê kutleya Nesr. Nesr ku ev rike Hemî gava ez amaje pê bikem. Nesr çi da? Ev ev dirûşme me gulê ban jî serdemê Rijêma gor bi gor kirî Qadisiye Saddam û nizanim çi, eve erebî dibijnê siwalif siyasetê de tevê tu bibêye qaîdê welatekî yaxud bêye karîzma, subayî bêye li nav kitêban de bêye dîrok, vê tu hemû pêkhateyan wekî çawa bêjî min destpêkê amaje pê kirî boçî hemû welatên zilêhêz şahidî bo Mam Celal didan eger welatên Emrîka bizanîba Mam Celal tenê bo netewa Kurd şûl diket Wisa ye jî, meselen siyasetê serkirdê siyasî ew e ku bo miletê xwe bes yê zêdetir serketî, şiya tewazunê ragire. Mexsedê min çi ye? Vê gavê hatî bi navê Kutla Nasr, yanî yek nezanitin li Mîsil sehkenê erebî dibêje çi xerabe ye, çi çi wêranî ye, azadî kirî e. Vê gavê jî şaneyê nivîstî eger hêzên hevpeymanan nevin, devera kesik di ser û jêr dikevin têk de. Yanî bi rastî eger tewacida quwada tehalif nebitin. Ji ber hindê mexseda min çi ye? Hinda dirûşm bilind kirin çawa bêjî pêşdemkiya bangeşeya hilbijardina bû. Min dizanî her wî wextî jî li saziyên ragihandinê min amaje pê kir. Vêca kak Cûtyar pisyar a li vêrê de. Têgehiştin ji eqlê şovîniya erebî helî wî çareserî wî ew e kurd nav mala xwe yek rêz bike. Bar bike ev care peyameke bo hizba min yekem car ew parlamenter çû bo hizbên din jî şerê neteweyî gelek gelek qurs e giran e boçî çikê ew li tealimê teamulê li gel te dike nûke tu xusaretê şerî ser esasê mebde'ê xalib û mexlûb wisa nîne distûr nayê te cêbecêkirin eger tu parlamentarit gelek hêz wekî çawa bêjî tîmeka gelek hêz û hemû partên siyasî bi hestê neteweyî bi tekîd ve kar bikin. Belê bes min her her pisyara min viya. Belê. Nike madê destûrê tana pêşilkinê xelkê me bes madê 140 bînin. Çend madekê diyê ten. Çi amaje nek wan made bidey? Ez şêm amaje pê bikim. Madekî caba hemiya didim. Zanî çawa? Xwe eve bûç ez bêjim kesên destûrî biçin. Ew nabêjit hat min destpêkê amaje kir, gotiye el muwatinîn el e'za fî şîmal el hebîbe, ê di were ez jî bijime te ezîzê min û hebîbê min, li madda çardê destûrê Iraqê ez jî helgirê cinsiya Iraqî me, xêr e tu cudayî dikey di navbera kurd û ez ne şîme şîe me, xwedê ez wisa mezhebê şafiî ya xwe divêrê sunne, eslan kurd li gel Bexda ne mewzû dînî ye, mewzû qewmî ye, şerê qewmî ye, eger ha bes madda 14 bi wan bes e. Hin nabêjin Şîe nabêjit yaxud devera kesik li Bexda nabêjitin meselen muwatinî ne em hevwelatî ne di bila bêt ka kî cinsiya cinsiya Brîtanî min e yan Emrîkî Zaxo heta Xaniqê. Ku pira me hemî nevêt ew cinsî me hebî bes mecbûrîn ew cinsî digel me bî. Maşallah ew ê xwe kiriye karîzmayeka siyasî û elesas têdigeh ji siyasetê û çawa Iraqê mumaresa siyasî biket û îltîzam bi destûrê biket. Bila bêt van madê destûrî can can min min kak Cûtyar min amaje pê kir çawa mafên destûrî yên hevwelatî bila bes biçit madda 14 bixînit ewî wextî واقعê siyasî jî derdixet pêdivî naket em biçine madda madda madî. Me xilas bû û min gelek babetî min viya ser budceyê baxivî min ser desthilata leşkerî baxivîn û ma wextê wextê me temam bû. İnşallah bo demin dî xizmet jî da. Min wekû kandîdî min divêt peyama te dimahiyê bo cemawerê te çi? Bo cemawerê min ew e çawa elhemdulillah li karê parêzerêtiyê niha palderekê neteweyî bûwe taybet jî ji bo rêzgirtin. Li vî zelamê mezin ku li pişt me de ye bi dax ve bûbû sebeb ku ez bêm ça bijî vî hizbê gelek alî me amaje pê kirin ku dibêjin ketiye neketîne. Çendîn genc bila peyam bid bo wan, çendîn genc li nav qaîda cemaweriya Yeketiya Nîştîmanî ku helgirê eqlê jîraniye mamca, helgirê tifenga mama Rîşe ne, helgirê Seyda Azadê Badînan in, helgirê qelem in, helgirê te çi canibekî de bivêt ev e. Mexseda min li vêrê de eger eger Dengder dengê xwe bidene min bi tekîd ve ez ê parêzerê sersextê wan bim, il emsalên Henan Fetlawî û il Aliya Nusayf tinê ne li Parlemana Iraqê, Mehkema Îtîhadî jî li wan dikeme. Hemû rojê teblîxit, teblîxit de'wa tomarkirinê ku pêkhateya Şîe bit yan Suneya bit mafên destûrî bin pê kirîne. Ev e, ev e, ev e peyama min e bo. Înşallah dê cemawerê me ji kesanên wekî te berçav wergirin. Zor spas. Belê bînerên hêja mamosta parêzer Azad Hemîd Doskî berbijêrê jimare 18 ser lîsta 162 lîsta Xîna Şehîda lîsta Yeketî Şimanî Kurdistan mêvanê me bû. Zor spas bo wî û ronkênê wî heta em hîn û xelekeka dî mînin jêr çavdêriya Xwedê.